Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 331. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de û ya ji beriya wê de jî me behsa sondê dikira ka li dînê me de yanî sondxwarin çawa ne, mû bi çi sond dixwe û haşa sonda vir kefaretê wê çi ye, mû tiştekê ser sond bixwe piştîngê tiştê diş wê çêtir mû bibîne, mûnê wê biş sonda xwe bişkêne yan na Û me behsa tişt meselên derheqê sondê de dikiran. Em hatî serê behsek biçûk dîsa aydê sondê, Babul efwi an lagwil yemînî we ennehu la kefarete fîh. Behsa yanî sonda lagw yanî sonda nesond. Mesela em bije wela hû çêbî Xwedê newey te ya. Yanî bi Xwedê hûlî yanî wesa ne ku ew manawê sond e welî hema helî ser ezmanê ma ye. Yanî kurmancê de jî hûlê heye, li erebî de jî heye, qewî tirkî de nîne. Lê belê yanî mûca wela hat û wela ne çênebî û bi Xwedê hû çêbî filan yanî mûcano weke ser wey sondê dixweyî lê belê cara ew ne sond e. Ew yanî ez yanî hînbûna elimandina ezmanî ye û lîsan de welî heye vêca Xwedê wê efû dike ew çimku sond naye hesabê. Babul efwi an lagwil yemîn, yemîna lagw yanî welî ser ezmanê ma yanî tê û diherike we ennehu la kefarete fîh, kefareta vê jî nîne. Bûja wela hûlya heke ne welî bi kefareta wê jî nîne. Wela ez ê bême û vêca mesela Ev ne ma ne yemîn e. Kefareta wê nîne. Wa huwe ma yecrî alel lîsanî bi xeyrî qesdil yemîn. Yemîna lagw çi ye? Ew e ku ji zimanê mo, ji ezmanê mo diherike, ji ezmanê mo dipekî, bi xeyrî qesdil yemîn ne bi mexseda sondê. Ke qewlihî alel ade, mesela weke adeta dinyayê carna hûrî mirov dibêje, La wellahî, na bi Xwedê. We bela wellahî, belê wela. We nehwî zalîke, we tiştên hûlî, ev sond naye hesab û kefaretê wê jî nîne, gunehê Xwedê efû kiriye. Qala Allahu Teala, bi car ji ayeta Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje Xwedê Teala Celle Celaluhu hûlî gotiye, La yuaxizukumullahu billagwi fî eymanîkum, Xwedê li hewe nagire ji bo we sondên heweyên ku yanî serdevî û neb ji dilê hewe, Xwedê li hewa wê sondê li hewa nagire ji ew dibêjin le yemînû lagw welakin yuaxîzukum li belê çi li hewa digire bi çi li hewa digire bîma eqedtumul eymane bije hûn welî ji dil safî û bi îradî ji qasdî qasdî hûn sond bixwî vije hewaxte ev naniye cê ev sonda xwe hewa şikênandiye fe kefaretuhu ît'amu eşretî mesakîne kefareta wê xwarindayîna Têrkirina deh feqîraye min ewsatî ma tut'îmûne ehlîkum ji xwarina hûn dî ehlê mala xwe ya navçe ya ne ya lûks û ne ya bê qalîte jî. Ew kiswetuhum yanî an hûn xwarinê bidî wa deh feqîra yan jî hûn cila li wa wer yanî wa perû bikî cila bidî wa Ew tehrîru reqebetin yan jî hûn ebdekê azad bikî, femen lem yecid fesiyamu selâsete eyyamin heke veca kesê yek ji va dest nekeve, nekabî yek ji va pey bîne, yê sê roja rojî bigire, zalike kefaretu eymanîkum, kefareta sonda hewe ev e, îza heleftum, û wextê ku hewa sond xwariye veca hewa sonda xwe şikênandiye, wehfezû eymanekum, hê hoş sonda xwe hebin, sonda xwe muhafize bikin. Re ev ayeta Quranê bî. Em guhayê hedîsa 1721 ê, Ve an Aîşete radiyallahu anha qalet, ji dayika me Aîşe hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Unzilet hazihil ayetu, ev ayete he nazil bî, kîj ayet, La yuaxizukumullahu billagwi fî eymanîkum, Xwedê li hewe nagire ji bo wa yemînên heweyê lagw, yanî yên serdevî, Fî qewlihi fî qewli racûlî, ev ayet derheqê çi de nazil bî? Derheqê mesela mirovek hûrî dibêje, La wellahî we bela wellahî, na wela ne welya, belê wela welya filan, ev ji bo vê ev ayeta ji bo vê nazil bî, Rewahul Buxarî, ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye. Babu kerahetil hilfî fil bey'i we în kane sadiqan. Derheqê mekruhbûna sondxwarinê, sondxwarinê de ye û li kirîfirotinê de, alişverîşê de, kirîfirotinê de veca mo sond bixwe we în kane sadiqan. Welew ku rast jî bêje mekruh e, tiştê kirêt e sond bixwarin. Li alişverîşê de, kirîfirotinê de sondxwarin welew ku rast jî bêje dîsa tiştek mekruh e, tiştek kirêt e û Xwedê hejî nekiriye. Hedîsa 1722 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Semi'tu Rasûlallahi yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu weselam seh kir hûrî digota, El helîfu menfeqetun lissil'etî memheqetun lilkesbî, Sondxwarin malê te didi firotin. Malê te didi firotin. Wellahî hûlya, billahî hûlya malê te didi firotin, lê belê memheqetun lilkesbî, kesba te yanî qezenca te pê bereket dike, bereketa karê te û kesba te jê dibe. Muttefequn eleyh, Ev hedîseh Buxarî û Muslîm herdikan neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 1723, An Ebî Qetadete radiyallahu anhu, ji Ebû Qetade hatiye neqilkirin, ennehu semi'a Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, wî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye ku Pêxember hûlî gotî, Iyyakum ve kethretel helîfî fil bey'î, Êmanet, êmanet xwe ji gelê sondxwarinê li alişverîşê de, li kirîfirotinê de ji gelê sondxwarinê xwe vedin, fe innehu yuneffiqu, ew malê hewe dide firotin, malê hewe ji destê hewe dertêxe, thumme yemhequ, piştîngê bereketa wê jê dibe, piştîngê wî malê wî qezencê wê qezencê mehû dike. Belê, em guhayî serê behsek de, Babu keraheti en yes'elel insane bi wechillahî ğeyrel cennet ğeyrel cenneti ve keraheti men'i men se'ele billahi teala ve teşeffe'e bih. Babu keraheti En yus'elel însanu we ya en yes'elel însanu derheqê mekruhbûna, kirêtbûna wê ye ku mirov mirov tiştekê bixwaze bi wechillahî. Bijî tu bi Xwedêkî tu vê tu vê bikî. Tu bi Xwedêkî yanî bijî tu bi Xwedêkî. Tu ji bo riza Xwedê tu vê vê bikî yanî tu bi mû navê Xwedê werî bînî ser zimanê xwe tu bi Xwedê tu vê xwe bikî ev tiştek mekruh e xeyril cenne yanî ev navê Xwedê tiştek hewqa muhîm e ji xeynî cinnetê çi qo tiştê meqsed û mirad hemî biçûk li ber wê gelekî bi gelekî biçûk in inca ji bo xwestina cinnetê mû bijî bi wechillah ji bo wechê Xwedê. Bi wechê Xwedê vê bike. Filan, Ya Rabbî tu bi wechê xwe yê kerîm cinnetê bike nasîbê me. Mû hûrî korî bije ji xeynî cinnetê tu ji bo tişt dide mû bije tu bi wech tu ji bo wechê Xwedê. Tu bi Xwedê kî tu vê îşê bikî tu vê bidî me. Ha ev mekruh e we kerahetî men'i men se'ele billahî teala we teşeffe'e bî. Bêje wextê yekê bi navê Xwedê ji mo xwest got tu bi Xwedê kî tu vê bikî. Tu ji bo wechê Xwedê tu vê bikî û veca mekruh e mû wê peyneyne. Mekruh tiştê kirêt e mû wê peyneyne. Piştî navê Xwedê ket mehderê û ket nava neqeba ma de lazim e mû wê tiştê heger ne guneh be mû wê tiştê peyk bîne. Wey di mekruh e. Hedîsa 1724 ê. An Cabirin radiyallahu anhu qal, ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûlî got, La yus'elu bi wechhillahi illel cennetu, ji xeynî cinnetê ji bi navê Xwedê, bi wechhê Xwedê nayê xwestin. We heşku gava dijî me gotî, belê. Hedîsa hezar û hime qeyna ew wê menbea wê nexwend, serkaniya wê, Rewahu Ebû Dawud, ev hedîsa Ebû Dawud neqil kiriye, hedîsa 1725 ê. Ve an Îbnî Umere radiyallahu anhuma qal, ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wê razî be, gotiye Îbnî Umer, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu ve selam hûrî got, Men îste'aze billahî fe'îzûhû, Kesê ku bi navê Xwedê Gotiye, gotiye, Tu bi navê Xwedê kî, tu bi wechê Xwedê kî, tu min biparêzî, tu destê xwe nedî min. Tu bi Xwedê kî tu destê xwe nedî min. Tu zerarê nedî min. Wextê ku hûrî tiştî wî gotiye, Fe'îzûhû, zerarê nedinê, wî biparêzin. Ve men se'ele billahî kesê ku bêje tu bi Xwedê kê tu vê îşê bikî, tu vê bidî me, fe'tuhu bidinê heke tişte helal be. Ve men de'akum kesê ku bang kir hewe, fe'ecîbuhu îcabeta daweta wî bikin. Wextê ku bang kir hewe, daweta hewe kir bol derkê va, îcabeta daweta wî bikin. Ve men sene'a îleykum me'rûfen kesê ku qencî kir hewe kir, fekafî'uhu Bersiva wê bidine, yanî hûn jî qencê wî bikine. Fe în lem tecîdû ma tukafîûnehu, heger tişt welî cem hewe tine be ku hûn bersiva wî bidî û bidî wî bidî wî, fed'û lehu, jê re dua bikin, heta terew ennekum qed kafe'tumûhu, heta qenaeta xwe bisekine ku wela min Çiqa wî qencî li min kir, min jî ewkî ewqa qencî min bersiva qenciya wî da, min ewqa qencî lê kir heta ku qenaeta we pê bê. Hûn yanî bîjê wela min ewqo kir. Hedîthun sehîhun, ev hedîse he sehîh e, rewahu Ebû Dawud we Nesaî bi esanîde sehîh bi esanîdi sehîheyn. Ebû Dawud û Nesaî senedên Buxarî û Muslim Yanî weke senedên gura babetê şertê Buxarî û Muslim ev hedîse neqil kirine. Xwişk û birayên delal bila vedê bisekine heta dersê kiyameyade bimînin xêr û xweşiyê de.